Di nava şerê navxweyî li Sûriyê de Rûsya berdewam piştgiriya rejîma Sûriyê dike û li gorî Kurdên Sûriyê got ji bo wan Rûsya necihê baweriyê ye. Nexwasim daxwaza vê dawiyê ji Rûsya derket got divabe Şam û Qamişlo li ser masa diyalogê li hev bikin. Sekreterê Partiya Çepiya Demokratîk li Sûriyê Salih Geddo dibêje got siyaseta Rûsyayê ziyaneke mezin gihand Kurdên Sûriyê got heya radeyekê baweriya Kurdan bi Rûsya qels dibe. Em hêvî dikin got Rûs ceddî bi divê meselê de û wek dewletek xwedîrol ne li pişt alîkî bisekine dijê aliyê din. Ya ev daxuyaniya godayî jî ne daxuyanî tektîkî be demikî be ji bo Tirka bê bitirsîne ya êdin bê bitirsîne em dixwazin ceddiyetê hebe. Li aliyekî din Kurdên Sûriyê û hevkarê wan li rêveberiya Xweser hin carna berê xwe didin Moskowê. Mesedê weke sîwana siyasî ya rêveberiya Xweser û Hesedê dibêje got divê helwesta Rûsya derbarê danûstandina rêveberiya Xweser bi rejîma Sûrî re negirêdayî bihêzkirina helwesta danûstandinên wê be ti çarçoveya esîdana û pirsgirêka Idlib û nakokiyên wê bi Tirkiyê re be. Wekî mesedê jî wekî rêveberiya Xweser jî ciyê xwe yê rasteqîna divê helwestê de yan jî divê pêşxistina prosesa siyasî werê girtin. Hazirin berê jî gelek tîmên gavin vî rengî hatin standin niha jî hazirin lê li ser esasê got em bibêjin sewabitnî û em bibêjin çerçûfeyî niştiman perwerî Sûrî ji bona çareserî pêş bikeve. Piştî vekşandina hêzên Amerîkî ji beşeke mezin ji Bakurê Sûriyê yekser Rûsya piraniya wê valahiyê dagirt lê Kurdên Sûriyê dibêjin got hebûna wê li Bakurê Sûriyê dewsa têkiliyan bihêz bike hebûna xwe weke fişarê bikardîne. Tevî got Kurdên Sûriyê ji Rûsya bigumanin lê ew bawerin got Rûsya yek ji welatên herî bi bandor e di krîza Sûriyê de. Rûsya bi rastî naxwaze mafê gelê Kurd em bêjin misoger bike hundirê Sûriyê de bi qasî got dixwaze li hevhatinekî di navbera rêveberiya Xweser û Şamê de çê bibe ji bo xatirê rê jêr vebe em bêjin istismaratê xwe di mantîqê de çê bike yan di mantîqê Rojhilatê Firatê xwe bicî bike. Kurdê Sûriyê dibêjin got hin kilîtên çarê li Moskowê hene nexwasin piştî hevdîtina serokê Amerîkî Joe Biden li gel serokê Rûsyayê Vladimir Putin. Kurdên Sûriyê bihêvîne got Rûsya bi xwedîroleke erênî be derbarê têkiliyên Qamişlo û Şamê de tevî got ew hêvî hat derzandin piştî rênedana Rûsyayê got dergehê Tirkoçerê pêş alîkariyên mirovahî vebe. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.